Temaşevan, bîner ên Rojava TV dem baş. Em hatin bernama xwe ya dîroka me. Em gihane qûnaxna dî ji vê dîroka me ya Kurdî. Îro qûnaxên hatina misilmantiyê. Me gihane Sasaniya. Ji xwe di dema Sasaniya de artêşê misilmanan hatin Kurdistanê. Niha gelek cara em ji xwe dipirsin em bêjin gelo ka gelê Kurd bi bawerî bi ramyarî tevlî vê ola habûa yan pirsa yan bi bi kotek misilman bûa. Wextê ku em jêdera divegerin, em dîrokê dîrokê lêkolîn dikin, em meyzeynin ku hatina misilmantiyê yan misilmanbûna Kurdan bi çi rengî çêbûya belge û dîrok naşî me dikin ku artêş hatine Kurdistanê û em karin bêjin jî weka lêkolînerekî tê ku ez şopênim û ez lêkolîn dikim ez nabînim gundek û bajarekî me Kurdistanê bo misilman bi pexşana bi riya bi dilê xwe yanî bi baweriya xwe her em em digihine çi em digihin ku va artêş hatine bi navê belavkirina misilmantiyê yan bi el-fetih fetih el-îslamî ew fetih çi ya artêşa şanî me dikê bê çi artêş hatine Kurdistanê û ew artêş leşker bûn bi hêz bûn bi rastî û bi şûra bûn cana jê belkî 10 artêş hatin cana jê artêşek jê 6000 şervan bûn cana 5000 bûn cana 10000 bûn dihatina Kurdistanê di dema kê de bû di dema dawiya desthilatdariya Sasaniya de bû û dema xelîfê Musulman Xwedê jê razî bê Omerê kurê Xettab. Omer bin Xettab. Di wê demê de bû. Yani em karin bêjin qûnaxa kengî taybet dor 15 koçî jêr bêjin ji ber ku roznama me ya musulmantiyê taybet e ya koçî dest pê dike 15 koçî yani 15 hicrî dibê dor 600 dor 600 û sih û pêncê zayînê di wê demê de. Di wê demê de artêşa misilmana hêza yekemîn dest pê kir û berê xwe da Kurdistanê. Di dema kê de bû Ubeyde bin Ebî Cerrah. Bi serokatiya Ubeyde bin Ebî Cerrah. Berê xwe da ku da Kurdistanê da Aliyê Efrînê. Devera Comê û Efrînê û artêşeke dî jî pê re ev ya pazdehê koçiya. Artêşeke dî pê re berê xwe da bajarekî Tirkê. Lê Ubeyde bin Ebî Cerrah artêşa xwe berê xwe me got da Comê, da Efrînê û da Nebîhoro. Herêma Nebîhoro û û herêma Çiya yani herêma Çiyayê Kurmênc û giha heta herêma Ezazê. Ev artêşa î bûr dihat. Artêşa Eyadê kurê canan dibê xenem, canan dibê xenem. Berê xwe da Dîlokê, Dîlokê hat bêjne da Entabê. Wekî Tirkê Hebîb Hebîb bin Muslima ewî vêje berê xwe da ku da piçikê aliyê rolatê da Colemêrgê. Jar bin Hekarî, jar jî bin Hekarî jî. Berê xwe da Colemêrgê. Û wekî Tirkê devera Mereşî. Yani wextê ku em hinekî ser nexiş meyzênin ev nexşê ha min bi destê xwe çêkirina nexşê Kurdistanê ev Ubeyde sê artêş sê artêş ji xwe ji ku dihatin ji nîvgirava Erebî dihatin. Şibir zêbê Erebî dihatin hatina Şamê û Şamê. Derbasî bakurê Sûrî bûn û ber bi Kurdistanê ve hatin. Ubeyda kurê Cerah ev hêzê wa û Îyad kurê Xenem û Hebîb bin Muslima û ku da destpêkê ku da Kurdistanê va girt aliyê Rojava girt. Hê bi vî aliyê neçûbûn. Yani beriya beriya Qadisiyê wana ye. Beriya Qadisiyê wana ye. Ev alî hêzê wa vî alî girtin. Bi demê re nûka vêca hêz nadî artêş nadî rêkirin ew vêca alî nadî yê Kurdistanê girtin. Em em qunaxê serek dibêjin. Qunaxa diya serek ya hatina va artêşa 637 zayînê yanî dibê dîroka dor 16 koçî 16 koçî. Ev Se'd bin Ebî Weqqas û pêra Selman Farsî jî bû. Xwe xwe navî ne Selman Farsî ye, xwe bi koka xwe Kurd e. Lê mixabin di çanda va dagirkerê me ser Kurdistanê de her tim taybetmendiya Kurdî ji ji têgeha ji jêdera rakirin her nav nadî lê kirina. Hesanî navê Farsî. Mixabin Selman jî pêre bû. Selmanê Selmanê Kurdî jî Selmanê Farsî ew jî pêre bû bi artêşa wî nare bû û Qeqeq jî pêre bû. Ev yê ev yê ku de ne ev yê devera Qadisiyê ne. Qadisî em zanin ku Qadisî ne di Kurdistanê de ye ev Qadisiyê li Iraqê ye û pêre vêca bajarekî me dîrokî jî heye Madyanî. Madyanî ki navê kirine Medain. Navê ji Mîdya hatibû ma di Sasaniya dema got Madyanê ew jî bi Qadisiyê re dagir kirin. Sultan ketnê bi artêşa xwe ketnê de artêşa ku hatiye ser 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 bajara de bi navê misilmantiyê hatina em hatine misilmantiyê belav bikin û Ceng e û şer e û şûr jî barê dikene bajara de û li ser Xaniqî de devera me ya Xaniqînê de jî hatin û jê dibêjin Celewla ev xwe Gulal e Gulal e bajarê me yê Kurdistanê başûrê Kurdistanê navê Gulal e kine Celewla û û bir de ser wa bajarê de hatin bi artêşê û wekî Tirkiyê jî ser Hemezanê de û başûrê Kurdistanê belav bûn Şingalê û Mûsil û heta gihana Cezîra Bota jî wekî Tirkiyê jî devera Hewlêrê jî û her me got hatina bi navê misilmantiyê û ev artêş derbaşî derbasî va bacara dibin yanî em karin bêjin ev Qadisiyê Mamosta Qadisiyê we paya kiriba baş bû. Ya devera me ya Qadisiyê Se'd bin Ebî Weqas ava pê re nexşê nemrekirî di duê. Me got Selmanê Farsî pê re va devera Qadisiyê û devera Mediyane Madiyanê ya û wekî Tirkiyê jî Xaneqîn e û Gulala ya. Me got navê kirina Celewla û Hemezan ev beşê ku de ya beşê hinekî başûr û rojhilatê Kurdistanê ya û wekî Tirkiyê Şingal û Botanê. Ev karibêj artêşeka duyemîn bû bi vê hêza xwe hat keta va bajara de. Ya dîtir dîsa artêş na dîtir ke jî her hatina nema got wextê ku em behsa hatina misilmantiyê dikin em neçar dibin ku em behsa artêşa bikin. Di dema Emerê Kurê Xetab de Xwedê jê razî bê xelîfê misilmanî ya ijdehê koçî ijdehê koçî yanî dibê dor 639 zayînî. Ijdehê koçî serokatiya Se'd bin Ebî Weqas bû û pêrekî jî Îyadê kurê hanik dibê Gunim han dibê Xenem. Evîna jî sê artêş rê kirin. Se'd bin Weqas gota Îyadê kurê Xenem got artêşa rêka ser Kurdistanê de rabû Îyadê kurê Xenem sê artêş rê kirin. Sê artêş rê kirin. Yek jî serokatiya Sihêl Udey ew berê xwe da Reqqay. Mezê her artêşek tê berê xwe dê bajarekî. Yani Reqqa di wê demê de devereka Kurdî bû eşîrê me Kurdî yê kî mila û yêdî tev tê de bûn û ji xwe herêma Kobanê jî bakurê wê naya. Eşîre Mihê Baraz ew tê dibin. Ev Sihêlê kurê Udey berê xwe da wê herêmê. Wekî Tirkê jî Abdullahê Utba berê xwe da Nisêbînê. Ev Eyadê kurê Xenim sê artêş rê kirin. Yek bi serokatiya Sihêl Udey me got berê xwe da Reqa û Elî Kobanê û ya dî Tirkê bi serokatiya Abdullah Utba berê xwe da Nisêbînê û ya dî Tirkê artêşa dî Tirkê bi serokatiya Utbayê kurê Welîd ew berê xwe da kûdê da Cizîrê. Ev ji xwe her sê artêş hate va bajara wekî dîste Iyadê kurê Xenem bi xwe jî berê xwe da devera Rihayê û pêre Nisêbînê jî û Mêrdînê û pêre Amedê jî. Û Hebîbê Fehrî jî rêkire kûdê rêkire devera Malatya. Yani her artêş bi vê hêze henê û li ser Kurdistanê de tên. Hevalê me karin nexşê yê siyê çarê piştîvane hatibana li ber me şîrove kiriba. Iyad kurê Xenem me got Se'd bin Waqas Iyad kurê Xenem rêkir. Ev Iyadê kurê Xenema sê artêş rêkirin yek rêkira Reqqayê weke niha me gotî û yek rêkira Nisêbînê û ya dî jî rêkira devera Cizîrê. Û pişt re Iyad kurê Xenem jî hat bi artêşa xwe tevlî wa bû berê xwe da Rihayê û ji xwe Hebîbê kurê Mislima rêkira herêma Xarpêtê, Xarpêtê niha jê dibêjin Elezîzê, El Ezîzê. Û wekî Tirkê jî Iyaz jî arî wa kir î de devera Amedê jî û wekî Tirkê jî vegerehan devera Serêkaniyê jî û xeynî Serêkaniyê jî devera Girê Moza jî. Yanî li cem Amûdê jî. Ev artêş bi vî rengê henê ji Hicazê me got hatine Şamê û Şamê birê xwe dana devera me ya Kurdistanê di çi salê de sala ijdihê koçî de weke niha me gotî. Wekî dî dîsa dîsa artêş nadî Tirkê jî serokatiya kê bûn vê carê Ew jî dîsa jdê heyvê bû, jdê koçî bû. Dîsa berê xwe dana devera Ehwazê. Ehwaz dikevê ku dikevê aliyê Rojhilatê Kurdistanê de û ji xeyrî Ehwazê jî dara bi Kurdê û Kerxê û Bazbendê. Û ji xwe vêce di wê demê de jî wextê ku ew artêş hat wek hat milet ji xwe milet hingî me got bin saha kê de bû saha dewleta Sasanî de bû jî. û rastî xwe weke me şîrovekî dewleta Sasanî dewleteke herî xurt bû bû împaratorî lê Sasanî di dawiya desthilatdara xwe de dewra rêberiya xwe de hinekî westaha bûn qels û zeî bûn. Hingî şerê bi Romaniya re kiribûn zeî bûn. Vêca wextê ku ev artêşê Misilman ê erebê misilman dihatin hê hê ser hêza xwe bûn wek ku kurmancî gotî xurtbûna xwe gurû bezê xwe bûn hê xurt bûn hê xurt bûn li were vêca ew artêş dişikandin. Jixwe me got Qadisî ew na çawa şikandin ya yezde kurd bû me di xeleka Sasaniye de behs kiriye li were niha em zû ser derbas bûn ew hêza ku dihat hê xurt bû di cenga de bi ser diket. Herêmê me yê Rojhilatê Kurdistanê jî û Başûr jî em karin bêjin zû ji destê Sasaniya destandin lê milet milet di rûyê wa de dirabû. Weke mîna artêşa Qeys yê kurê Selma Eş'erî û ew bûbû rêber rêveber jî di wê herêmê de şoreşeke herî mezin di rûyê wî de rabû. Lê em karin bêjin derba mezin ya ku li bajarê Kurdistanê ket bêtir di derba hene. Derba Şehrezûrê heye û derba Amedê heye. Jixwe li Şehrezûrê em zanin ku Dîsa Umerê kurê Xetab Utba, Ferqet û Izra Qeys di artêş rê kirin. Destpêkê Izrarê kir çû Şehrezûrê milet li ber xwe xist niha me got milet li ber dewlet westa hebû hinekî miletê Kurd li Şehrezûrê Şehrezûrê cem Silêmaniye ber xwe xist dijî Ezraî Qeys û Ezraî Qeys nikarîbû Şehrezûrê dagir bike. Xwe Şehrezûr ser sînorê Rojhilatê Kurdistanê û li ser yê Başûrê Kurdistanê ye. Vece dikevê bêtir piraniya herêma dikevê aliyê Başûrê Kurdistanê de. Rabû Utba Utba Ferqet pêverê kir. Kê pêver kir? Umar Kurê Xetab artêşeka dî bi navê Utba nêzîkî 6000 leşker dayê de û hat bi kotek piştî sê heyva ji berxwedana bajêr û dorpêçkirina wêna nûka Utbayê Ferqet karîbû vî bajarê henê bistêne û ji xwe dibê çi jî dibê hingî tûpişkê bajêr hebûn tûpişka gelekî bi leşkerê erebê misilman ve eda henekî aloziyek ji ware çêkir. Ji xwe vêca di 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 ve bûyerê hada me got Şehrezûrê herî balkêş e berxwedanê de û wekî dî ji xwe Amed jî em dizanin Amed ji xwe paytexta Kurdistanê ye. Gelo Amed Amed çawa hata standin ji destê Kurda çawa misilman ketine de ji xwe vêca Amed bi serokatiya kê bû artêşa wê na artêşa ku hat kete Amedê de bi serokatiya Xalidê kurê Welîd bû. Amed jî em zanin zû de sûrih kiriya. Beriya Misilmana ve sûrih kiriya. Û Amed xwert jî bû. Amed jî gelek berxwedana mezin kir. Yanî beriya Xalidê kurê Welîd çend artêşê we hatin nikarîbûn Amedê bistênin. Her dihatin dora wê na her dor pêş dikirin belkî belkî me me axaftina xwe dijî melo em ser lezgîn derbas bûbin. Lê dema Xalidê kurê Welîd de Artêşeke belkî 10,000 leşker hat siwar hatin û Amed dor pêç kirin. Em zanin ku Amed sûrihkiriya sûrihkiriya lê çar dergehê wê hene. Ew dergehê wê dîrokî ne asê ne. Dergehekî bakur navî dergehê Xarpêt û dergehê aliyê çiyê ya. Xarpêt me got Can bin Elezîzê. Ev dergehê bakur bû. Bakur. Kî rê kire dergehê bakur? Xalidê kurê Welîd piştî Ahmed dorpêç kiriya. Muazê kurê Cebel got her dergehê bakur te derbas bibe. Çû nikarî bû. Wekî Tirkê dergehê Rolat heye, ê ro ava heye, navî dergehê Rom û dergehê Riha heye. Ji ber aliyê Bêzantaya û aliyê Riha navî dergehê Rom û dergê Rihaya kî rê kir? Seîd Zeyd rê kir. Û aliyê başûr ji xwe dergeh xwe çar dergehê Amedê sereke hene. Ev ev weke agahîkekê ji miletê me re. Dergehê başûr navî dergehê Mêrdînê ya. Kî rê kir? Yadê kurê Xenem. Ew han bijin Xûnim, em Xenem. Ew rê kir wî dergehî. Dergehê Rohilat heye. Dergehê bêjin dergehê ava mezin yan caran bê dergehê Diclê. Kî ber wî dergî xwe tê derbas bê û nikarîbû Xalidê kurê Welîd. Xalid bin Welîd bêjê da. Ava her çar artêşa. Ji xwe em jewre bêjin hatine olêya. Her çar artêşa hatine Amed dorpêç kirine. Û milet di Amedê de ya. Û dikin û nakin derbas nabin û nikarin derbas bin. Berxwedan heye, lêdan heye, ji banî ve tîr û kevan têne wana. Mana heyirî bi roja bi heyva Amed ma dorpêçkirî û avê artêşa nikarê bû derbas bî. Dibêj nişkê ve weka coka bin erdî heye ya ava lewtiye qeyk heye. Binê de kêzîn, karêz û weka xendekî ku bin erdkî ya. Ji ber ku ava bajêr divê kunayê gelek fereh bê. Kunek heye hemêzênin ku heşa sekek divê derê ve derdikevê. Derdikevê Xalidê Kulê Welî dibê ev sê henê ne ji xwe de ji vir derketiye. Dimeyzênin binêne nabînin kûr e diçê tarî ye ku Xwedê me hatû ev kunek ev qulek e qulek e. Diravê Xalid kurê xwe û heştê siwarî pê re diwêne feqîr e. Diwê bêjne dihelî, nefaq, sirdab, xemda,. hûn çi navî lê bikin têre derbas dike diçin. Wextê diçin diçe berxwedaneka berxwedan çêdibe. Gelek ji kurê xal têne kuştin jî. Heta bêja ew heştê siwar karê ku deryavekî. Deryavekî û nûka bêja ji Xadmerî de û ji waqa artêşa derî vekûn derbas bin hingî seroka şarederiyê yeka Kurd bû navêna Meryem Dara bû. Ew kotek xwe xilas dike û ji lepê wana rizgar dibe û Xalidê kurê Welîd û artêşa xwe hemû dikevina Amedê de. Ji xwe vêca gelek lêkolîn heye ser ba xala wana ya jî babet xalin jê taybet hemû kes behs nakin. Taybet mixabin aliyê ma misilmanan em behs nakin. Ji ber ku em rastî gelek cara em em hûn dadikin. Ji xwe ji xwe Omer kurê Xetab Xwedê jê razî bê ji Xalidê kurê wî neqayil bû, dixwest wî serokatiya artêşê deynê û beriya niha hewldan kiribû, lê beriya wî niha Ebûbekir Sedîq ew danîbû, milmilandin çêbûbû, hasil mabû ser ser mabû serkêşiya artêşê de, lê niha di Amedê de ev jî dibê çimanê dibê ji ber ku hişk bû. Xalid kuştin gelek kartanî Omer Xetab bê ne pêre bû ne bû rengî re bû û belkî sedem naviya dî jî hene niha weke ya Malik Nwêra yê ku li şerê vegerandinê herû bi red da kiryarna Xalid hebûn di aliyê bi civakê wa ve girêdayî bû belkî ji vê yekê Omer Xetab pê neqayîl bû dibê nexasim vêca sedemekî êkser hat jêder hat can jêder dibêjin dibê wextê ku Xalidê kurê Welîd Ahmed Stand kêfa wî hat, êvara xwe rehet kir, xwe kêfxweş dikir. Bi şevekê ji xwe bêhna xûnê li laşî wî dihat. Yê dîrokê bixwînî bi atişa naskî. Dê xwe li Amedê şişt. Dê xwe şişt êvarê jî şevbêrî gel dar xist. Bi şevbêrikê de bê vexwar. Vexwar hinekî serxweş bû. Omer Xetab bi vê yekê ne ne kêfxweş bû. Ev tiştê herê ku dijî kiryarê me yê misilmantî ye, çi kir Xalidê Kurê Welîd ji rêveberiya artêşê vekişand anî ji wê derê rakir. Di mirina Amerê Kurê Xetab de jî yana ji tişt navlo taybet hene ji bo ku em dîrokê dîrokê lêkolîn dikin em neçar dibin ku em em behsa tişt nakin. Em me got niha çawa artêş hatin Kurdistanê bi çi rengî. Şo bêje ew artêş dihatin jî xelk yanê wa misilman tev zanin yan wê xwa xwe dabana, cizya xwe dabana, xok dabana, cizye dabana. Serê nefsa, serê jina, serê zaroka, heta serê sewala, serê arda wê dabana. Cizya xwe dabana. Ya navnayê ya navnayê bûna misilman. Wekî Tirkiye jî ji xwe Nayê nayê wendakirina em tev zanin misilman xenaim jî hene nava xenaim tiştê ku têne talankirin jî nav misilman têdana ew talankirin jî serê 51 hê jî Kurdistanê derêkirina Omerê Kurê Xetab re û wa dîsa artêşa li xwe leva dikir û ji xwe vêce meseleke dî heye rastî giran e ku me behs kê heta mesela jina jî û keça jî li xwe leva dikirin hezar carî mixabin. Vê ha vê diyardiya henê bû sedem gor gor lêkolîna got Emerê kurê Xetab jiyana xwe ji dest da heta kuştin. Çima nê di çanda misilmantiyê de Ebû Lu'lu el Mecûsî heye û ev xwe Feyrûzê Nehawendiya. Ew ji herêma Nehawendiya Kurd e ji dikevî devera Kermenşanê de. Ev Feyrûzê Nehawendî Me got piştî Qadisiyê wana û piştî şer wana gund û ewna û mal û xenîma ewna mixabin du kurî jî hatibûne kuştin. Du kurkî jî kuştibûn û ser hal de ew jî bir ji xwe re kirin xulam ber destê xwe. Bû xulamê Welîd bin Şu'ba, Muxîre bin Şu'ba. Bû xulamê Muxîre bin Şu'ba. Û ser hala de Her heyv heqê serê xwe mûçek dida Muxîra jî. Bi derhama heqê serê xwe dida. Yani heta got heta nekuştina. Xulamê malê jî ha. Dibe evê yeka herê bû kul ji ji veyrûsê. Ew xwe Peyrûz e bi Kurdî. Peyrûz, Peyrûz yanî mubarek. Dibêjin Feyrûz. Ê nehewendî re jê re bû kul û awa kira Lu'lu el Mecûs navê keçika wî Lu'lu bû. Û kirine Mecûsî jî. Û li cema Mecûsî gotineka qey kambaxa û bi xwe Mecûsî gotineka herî pîroz e xwedênasî ye li cem li cem Kurda û di ola Zerdeştiya de. Yanî kesê ku xwedênas bana digotina wan mog yan moc. O is Yunanî li zêde kir bû mocos. Ew mocos mixabin misilmanan bi hişmendiya xwe di nav me de bav û kalê me hiştin ku em çavreşî bin vê gotina. Ev xwe mocos kesê xwedênas bûn li xwedê diparistin ji Ebû Lu'la ji wê maleka wilo bû bi navê gun Ebû Lu'la Mecûsî û ew Ebû Lu'la Mecûsî jî Feyrûzê Nehawendî Me got Fîrûzê Navendî niha ku heval derêxin wînî wîna li cem li cem me misilmana kesekî gelek qimheya kujera qatila lê li cem Farisiya û li cem Zerdeştiya kesekî herî xweşik û pîroz e. Yani aha mînak ev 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 her du wêne ev dîm ev ha ev na Ebû Lu'lu'ê Mecûsiya me got navîna Feyrûzê Nehawendiya. Pîrozê Nehawendiya. Ev nîgareke jê re wilo nîgarkirina resman e û ev dema ev mizgeft e û ev li mêj e. Ev li mêj e. Wekî Tirkê em em li va her du wênameyê zênin ev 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 li cem taybet çanda me ya em karin bêjin birayê me yê Ereb ev Ebû Lu'e me çiqa Keh kirina weka dêwekî hêwekî lê kirina ev cem zerdeştiya farisî ye bê xweşik e. Yanî alîkî wî dike mêrxas îşê çandê wila çanda mileta wila ya baweriyê wa vî rengê hana alîkî wî dike mêrxas û rûyîna wilo ronî didê û alîkî wî dike vî rengê hanê hişk û dijwar. Dibê Ew kî dilê Feyrûzê Nehawendî de mezin bû, kurê wî na û mala wî û talana wî na û hê jî heqê serê xwe didê û jiyana wî lê bû zehmet û heta dibê gilhê xwe cem Umerê kurê Xetab kir jî Xwedê jê razî bî gotiye ku rewşa min ne ti rewş e, halê ne ti hal e û nema karim heqê serê xwe bidim. Bêje Muxeyre bila ez bê eyn sed derhem wile bila bênê nêvî yan ji min re kêm bikê dibêje gor jê derin dibêjin dibê Umer guh nedayê de. Guh nedayê de hani dibêj wî sedemê û dibêj sedemê got dilê wî tarê çima nê ji ber got xencerek çêkir ji di seriya. Xencerayîna di serî bû û kire dilê xwe de got xelîfê Umer bikujê û li kûdê û li mizgeftê li mizgeftê û ser li mêjê de ser li mêjê de ser li mêjê de û wextê ku xencera xwe daniyê de jî mana em em dîroknas em lêkolînê dikin Em li tiştê wilo digerin. Dibê xwedê xencera xwe lê xist. Ew xencer li zikî wî xist anî der gelekî şêweyekî dijwar kuşt. Heta xwarin û av û tişt. Wextê ku danê de qine nemrî bi navî ve dihat. Û ew xencer di ser lê xist. Dibê çima ne jî dibe wextê ku ku lê xist ku got heyfa her du kurê min e. Ji ber ku xencera xwe kire di serî. Dibê pişt re keçika wî Lu'l Alwêdê bû. Îmamê Elî Xwedê jê razî bê û hineka dî xwest ku wê keçikê xilas kina pê wana dibê nehiştin heta wî keçika wî jî kuştin. Wextê ku Veyrûs yan Pêrûz Pêrûzê Nehawendî Omer bi kurê Xetab kuşt dibê hatinê de we wî danî wana jî. Xencera xwe. 11 di wê derê de jî kuştin û birîndar kirin. Nikarîbûn ku wî bikin qey hêza wî jî hebû. Cilikek pê de kirin û ser cilikê de xwe avêtine ser. Wextê ku cilik rakirin mezan ku vayî xwe kuştiye. Hinek dibêjin dibê tirba wî niha li Mekkeyê ye û alî bi tirba wî na vê taliyê bi rengekî anîne Kirmanşan ya tirba wî na li Kirmanşanê ye. Û heta dibê keçika wî na Lu'la jî Heyfa bavê jê hilandin ew keçik kuştin. Yani ev ev dawîkirina jiyana xelîfê Musliman Omerê kurê Xetab Xwedê jê razî bî bi vî rengê henê bû. Me got ser destê vî vî kesê henê yê got jêr dibêjin carna Ebû Lu'lu el Mecûsî. Û caran dibêjin Feyrûz, Feyrûzê Nehawendî yê ji herêma Kermanşanê. Ev wî rengî Misilman û artêşa Misilman bi kurtayî me ji we re got hatin ketina Kurdistanê de. Em zanin ku ji xwe piştî Umerê kurê Xetab Xwedê jê razî bê Emewî hatin ser desthilatdariyê di dema Muawiya de û piştî Muawiya em zanin ku Abdulmelikê kurê Merwan ewa veca ewa ewa hene ewa ewa veca Musulmantî kire siyaset, kire desthilatdarî û kire dewlet, kirine dewlet. Yanî ji aliyê veca baweriyê û belavkirina musulmantiyê guhartin kirine desthilatdarî, kirina desthilatdarî. 41ê koçî heta 132 koçî mana. Yanî 661ê zayînê heta 750ê zayînê mana. Û em zanin ku di wê demê de ji xwe Abdulmelikê kurê Merwan guherîna demografî di herêmê Mesîhê de pêk anî. Di nav Kurda de, di nav Farisa de, di nav Siryan de, di nav hemû de. Yanî tu bêjî çilo ereb kirin bi rengekî partîtî pêk tê, Abdulmelikê kurê Merwan wilo kir. Wilo li cila kir, wilo li zimên kir, wilo li hemû tiştî kir. Û ji xwe bêje em bêjin rêveberekî hebû waliyekî Hecacê kurê Yûsifê Seqefî. Yekî ji xwe bêje herî herî bêje stemkar bû, destî beredayî bû. Xelk birçî dikir, xelk dikuşt, xelk daleqand, xelk şeniqa, xelk parçe parçe dikir. Bi rengekî zordarî desthilatdariya Herêma Kurdistanê dikir û herêma taybet ya Iraqê. Ji xwe digotin Iraq, Iraq li Ecemî aliyê Kurdistanê û aliyê Farsê. Bi rengekî desthilatdariya herî zor bi kar tanî. Û em zanin ku ew bû yê ku heta bi zirdiştiya eyar dikirin. Pirtûkê Avesta hemû çik şewitandin. Wekî Tirkê pirtûkê me yê Kurdiyê bi zimanê me yê Pehlewî yek nedihişt. Zanyarek hebana, alimek hebana ew wê got bêjê wela dimeyzênim got serî şîn hatine dema birîna we hatiya. Ara rûse qed eynaat û hana qitafaha. Behsa kê dikir? Behsa zanyara dikir. Ew wî îstemkar golo anî serê devera me ya Kurdistanê û deverê medyê Farsî ejne hema deveriya devera Kurdistanê. Di dema Emewiya de van ew stemkarî hebû ji xwe bêje gelek zanyar jî hebûn. Tadil wa bokan hama gotî miletê Kurd dijî wê erebkirinê em navê dijî wê Misliman kirinê dijî wê erebkirinê gelek cara bi şoreşa rabû nexasim di 20 û tevlî şoreşa kê bû şoreşa Abdurrahman el-Eş'as tevlî wî nabû û miletê me Kurd Karîbû bi hêzeke mezin tevî vê şoreşê bê û heta bajarê Kûfa jî ji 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 Emewiya wî çaxî standin û wekî Tirkiyê jî li devera me ya Rojhilatê Kurdistanê jî carna ev ji ew bê demera devera Farsê devera Farsê bû û û 129 jî dîsa çi şoreşek çêdibû miletê me yê Kurd tevlî dibû û û diyardeyeke dî jî heye diyardeyeke dî jî heye diyardeya Merwan ya Merwanê duyemîn Merwanê duyemîn ev xelîfekî Emewî bû Emewî bû lê ji zikê Kurdî bû ji dayîkeka Kurd bû ji dayîkeka Kurd bû Lewra vêca ji xwe ewna destpêkê waliyê Kurdistan û Ermeniya Seê bû di dema Emewiya de ev nexşê me ev yê ku wextê ku li Erînha me gotî Abdullahê Eş'es kirine û Mirwanê. Dibêjinê Merwanê duwêmîn. Ji ber Merwan bin Hekem heye yê Emewî heye. Em Merwan bin Mihemed bin Merwan bin Hekema. Em Merwanê duyemîn e. Ev Merwanê duyemîn me got waliyê kiribûna waliyê Kurdistanê û waliyê Ermînya. Ermînya. Û tevlî Kurda dibû. Û Kurda jî xwe lê digirt û hêza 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 Kurdî bû. Piraniya wê na. Dayikeka Kurd bû. Çawa ji dayika Kurd bû? Yê got yê got navî wî lê Mihemedê kurê Mirwan ev niha Mirwan kurê Mihemeda Mihemedê kurê Mirwan wextê got di dema xelîfe Umerê kurê Xetab da wextê got artêşa wa dihat weke niha me gotî mixabin sebaya hebûn jineka Kurd ji xwe re biribû. Dibê ew jina Kurd wextê birî du canî bû li xwe mahar kir. Yani bi halekî bû. Û li cem wî rehet bû xwedê ev kurkê hadayê da. Lewra vêca Araba bi çavekî biyanî lê dimeyzand mixabin. Yani digot xerîbe ev nejme ya. Heta wextê bû heta wextê ku got bû rêveber jî piştayî gelek nedigirtin. Û vê tarî wextê ku bû xelîfe jî piştayî ne negirtin. و mixabin di dema wî nade jî dewleta Abasî dirabê. Dewleta Abasî jî em zanin dîsa di nanekî wê serek heya kiya Ebû Muslimê Xeresanî ya. Ebû Muslimê Xeresanî hatiye dewleta Abasî avak ji Xeresanê ji nav Kurda ji nav Zerdeştiya xwest got dewleteke Abasî avak dijî kê rabû dijî Emewiya rabû. Wextê ku dijî Emewiya rabû mana waliyê wal Kurdistanê kê bû? Merwanê kurê Mihemed bû. Merwanê duyemîn bû. Her dika şerê hevdû kir. Ew Muslim alî Abasiyat kir, ewî alî Emewiyat kir. Û her du koka Kurd û li ser xaka Kurdistanê. Me got waliyê Ermeniya û waliyê Kurdistanê bû Merwanê duyemîn. Û cenga Zapê heye, cenga Zapê jî li cem cem Mûsil e. Ev xwe ne ne Merwanê kurê Mihemed û Abdselam Ebû Muslim Xirasanî hev dixistina. Merwanê kurê Mihemed û Ebasiya lev xistiye lê Ebû Muslim Xirasanî dibû hêz Ebasiya re heta go Merwanê kurê Mihemed di cenga Zapê de şikest. Cenga Zapê 751 koçiya di cengê de şikest. Cengê de şikest û ya herî mixabin Şamê û Mekê arî Merwanê kurê Mihemed nedikir. Çima di cem wana divê divê xelîfe dêwbavî her du ereb bin. Dewleta Müslüman çawa bigir rengê henê bê. Yani tu were Müslümantî ke ava dike û tu nejatperestî jî tu ser first dike. û xwe Müslümantiyê gotiye cidawirî reqaba kesekî dîne û kesê ku olayê zêde bê xwert bê ew ji mafî bê rêveber ne lê li vê de digot ne divê ciyayî bavî her du ereb li vê de digotin digot wextê ku me ciyawî anî ciyawî yekî kurd e ne ereb e lewra vêje em wî nakine xelîfe Şamê piştayî negirt heta Mekkeyê piştayî negirt kê piştayî girt miletê kurd piştayî girt lewra vêca wextê ku bû xelîfe Merwanê kurê Mihemed heta paytexta Şameya Emewiya rakir anî Heranê anî Bakurê Kurdistanê û wextê ku çû Şamê jî şerê Emewiya kir dîsa Kurda arî kir Kurda arî kir lê mixabin Ebasî hêza wa xurt bû dewletek nû ava bû me got digotine da Sefah Ebul Abbas Sefah hingî xurt bû mixabin avakirina ola li piraniya herêma me da piraniya cara û dema pêre tundrewî pêre tê mixabin navîna sefah bû yanî kujer bû kujer bû Karîbû ku Emewiya bişkînê deriya Ebû Muslim Xeresanî û deriya Kurmanca wî dîre û deriya yani em karin bêjin deriya Şîara deriya Şîara ji ber ku bingeha wa Şîîtî bû ya ya Ebbasiya. Lewra vêca Merwanê kurê Mihemed baz da cenga Zabê baz da çû Misrê û mixamil Misrê jî dîsa li wê derê. Çavê wiha hebûn, kesê wiha hebûn, li Misrê jî girtin û kuştin û vêca ya nemayê ayîne serê wî û jina wî, jinê wî û keçê wana û li xwe leva kir û dîsa ayîne va herêma ew dîrokeka wiha dîtikî dîsa dest pê kir. Yanî bi vî rengî dewleta Emewî ji Kurdistanê şikest û kî kete cihê wana da? Ebasî hatin ketin cihê wana da. Ebasî. Ebasî 103 û di duwa dest pê dike heta 700 weke niha me gotî cenga zabê 751. Yani hezar û Yani em 600 salî bavîne ser şiwa cidawîyan qebawa da 600 sala. Yani wextê ku em bêjin sed û sed û sih û dido dibê sed û sih û dido koçî dibê heşt em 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 şesedî bavîne ser dibê 751 ê zayînê wek ema gotî dest pê dike. Dest pê dike ser destê Ebû Muslim el-Xerasanî ev dewleta Ebasî hata avakirin û xwertkirin û ev Ebû Muslimê Xerasanî jî ewî jî bi gelek cenga rabûwa heta di nav malbata Ebasî de jî rabûya. Hinek hene dijî dijî malbata Ebûl Ebbas in, evî Arî Ebûl Ebbas ke dijî wan rabûwa. Mînak 137 li Bakurê Kurdistanê Ebû Muslimê Xeresanî şerê Abdullah Elî kir. Abdullah Elî got xwest desthilatdariyê bistênî. Wekî Tirkê ji xwe gelek bûyerî hene li Hemezanê jî Dîsa kêj wa kêj Ebasiya ra xakista dîsa Ebû Muslim Xirasanî paytexta welatê Kurdistanê ya ya Mîdiya Hemezanê ewî Hemezan ji wa ra stand. Dîsa di di wê sala 137 de wextê ku Ebasî hatin li devera Hemezanê dîsa şoreş dizî dijî Ebasiya rabûne yani her milet milet nemaye bêdeng her milet xwestiye ku xwe parêzê û baweriyê xwe û xaka xwe biparêzê. Yani bi vî rengê henê û hê jî xwe berdewam dike di dema Ebasiya de ji ber ku qonaxê vê dîrokê gelek dirêj in em tu camnikan di xelekê de em em bi dawî bikin lewra vê jî em ê tişta mayî ji dewleta Ebasî di xeleka me ya bê de em ê behs bikin û êne ser ekranê televizyona me ya Rojava TV û li vê derê em spasiya we û guhdariya we dikin û dema we mênê xweş heta xeleka bê hûn mênin di xweşiyê de.